Em ê her li ser kar û xebatê pêşmergeyekê din jî rawestin nivîskar û siyasiyê Kurd Xelîl Şingalî ku pertûkek bi navê Rêka Xebatkarekê 50 sal ji xebatê belav kiriye. Xelîl Şingalî di wê pertûka xwe ya ku du tayî ye bi navê Rêka Xebatkarekê 50 sal ji xebatê de behsa bîranînên xwe yên li sala 1968 an heya sala 2018 an kiriye. Xelîl Şingalî dibêje ku wî di pertûka xwe de behsa gundê xwe, Çûna xwe ya ji bo çiya û çendîn serpêhatiyên xwe kiriye. Her wiha behsa çûna şoreşê di sala 1975 de û çûna wan a ji bo Îranê her wiha paşê jî çûna wan ji bo Holandayê kiriye. Her wiha nivîskarê Kurd Xelîl Şingalî di pertoka xwe de behsa serkirdeyên cîhanî yên navdar dike ku yek ji wan jî Serowezîra Pakistanê Benazîr Bhutto bûye, behsa helwest û nizîkatiyên wê yên ji bo Kurdan dike û her wiha Xwesteka wê ya ji bo dîtina Serok Barzanî jî dike. Niha jî nivîskar Xelîl Şingalî mêvanê me ye li stûdyo, tu gelek bi xêr bê. Yanî tu pêşmergeyekî serdemê şoreşa Îlon û Gulanê bûye. Xelkê devera Şingalê bûy. Yanî çawa çawa Devera Zumar. Belê. Li wê demê yanî zor dibûn pêşmerge? Li wê dema xwe, dema ku tu çiya di nava pêşmerge de. Pêşekî silav bo te û bo bînerên Rûdaw. Ez xelkî ne mintiqa Sincar im, ez xelkî Zumar im, ez xelkî gundê Girvir im. Piştî min xwendina xwe ya destpêk li gund xilas kir, ez çûme bo xwendina navendî ez çûme Mûsilê. Li Mûsil ez rastî li kêşeyekê hatim, ew ê hisa min a netewî bi quwet kir. Yanî hadîseyekê rû da li Mûsil, te'dayek li afreteke kurd û du zarokê wê hate kirin. Ez bûm endamê hizbê û paşê ez hatime girtin û piştî wê sala 1972 ê min îltîhaq bi Şoreşa Eylûlê kir û ez destpêkê de li dezgayê hendesa şoreşê hatime damezrandin. Li wî dezgayê wî wextê me perwerda yanî me me dewre vedikirin bo kadirên emnî û pêşmerge û kadirên hizbê. Piştî wê ez derbasî ew ê bûm wextê sala 1974 ê şer dest pê kir. Careke dî beyna hikûmeta Iraqê û li beyna şoreşa Kurdî ez bûme berpirsê dijî esmanî. Qati'ê pêncî dijî esmanî. Mihwerê xebata me li Geliyê Elî Beg bû heta çarrêya Gelale Qesir Makoz bû. Me du cisir bi taybetî diparastin li ser rêya Hamilton. Du cisirê stratîcî bûn çimku wextê şer dest pê kir hikûmeta Iraqê xwest van her du pirda biherifîne bo ew xeta îmdadat û temwîl Nekete cepha Balek û her wiha jî nekete menteqa Badîna. Me li vî mîhwerî qati'ê me meşiya du teyara bêxine xwarê. Teyarek jî esîr hate girtin ku navê wî Sefa Şelal bû û teyarekî dî jî hate kuştin. Piştî wê bi cem nekseya şeşê Adarê bi ser me de hat. Du rê tal ketine pêşiya me de, yek ji yekê taltir bû. Yan ku debî em werin xwe teslîm Iraqê bikin yan ku em biçin Îranê. Vê cem min rêya Îranê yanî helbijart bo ew ez biçim di rêya Îranê re ez biçime Ewropa. Û ez fi'len ez çûm heta Ewropa, Holanda ez qebûl kirim çûme wê rê. Piştî salekê careke dî min Îzgeya Dengê Kurdistanê li gel xwe vegerand û ez hatim tev li şoreşa 26 Gulanê bûm. Baş e. Ez ê vegerime ser pirsa navê te. Yanî te got li wê derê hûn li Zumarê yî. Baş e çima leqebê te, naznavê te Şingal e? A bizzabit. Navê min bi xwe Xelîl Mihemed Meto ye. Ez li gundê Girvir menteqa Zumar li dayik bûme. Bes navê min ê herekî Xelîl Sincar Sincarî bûye. Û wextê ez derbasî Îranê bûm, ez bi wetîqeyeke resmî ya Îranî derbas bûm ku tê de navê min ê herekî hatibû bikarînan û hikûmeta Holanda îtîmad li ser wê wetîqê kir û ji ber wê hindê li wê wextê heta niha ev nava bi min ve maye. Ji canibê dî jî ez teqrîben nêzîkê sî, nêzîkî 40 salekî ez nêzîkî kak Samî bûm. Ez bîst û yanî daîma li gel Samî bûm. Tu sala çendê çûye Holanda û tu çawa hatiye wergirtin? Wê wextê çend Kurd li Holanda bûn jî? Belê. Her li destpêkê ez Kurdê ewil bûm. Her di kîtaba xwe de jî min behs kirdiye ku min li Holanda, min li Tehranê daxwaza penahendegiyê kir û Holanda tebenaya penahendegiya min kir. Paşê min li gel mecmûeyekî li dûyî Şibata sala 1976 em çûne Holanda bi daweteke fermî wekû penahende. Wê wextê çend Kurd li Holanda hebûn? Kurdê Iraqê em teqrîben 37, 38 kes bûn. Bes Kurdê Bakur gelek bûn ew ê wekû karker ji Tirkiyê hatibûn li Holanda kar dikirin nêzîkî 20 hezar bûn. Baş e li wê demê çalakiyên Kurdên Holandan bi çi awayekê bûn di dema şoreşê de û yanî çalakiyên ku wa encam didan wê demê? Teqrîben li wê wextê çalakî gelek kêm bûn. Heçî Kurdê Tirkî, Kurdê Bakur bûn, ewan nediwêriyan ji ber muleheqatê sefarat û ewê û dihat û çû hebûn, ne siyasî bûn, ewan çalakî siyasî nedikirin. Û yê yê Kurdê Iraqê jî em kêm bûn, teqrîben em 37 kes bûn. Ew kesê gelekî xwe daye xebatê, min xwe daye xebatê çimku min du metam vekirin bi navê Kurdistan û min ew metam vekirin bingehê Belavkirdina doza kurdî û derkirdina govar û rojname û filîm û meselen min yek du filîm çêkirin bi alîkariya televizyona Holandî û min çend bernameyek deynan bo naskirdina gelê kurd û min her di wê serdemê de sala 1980 min govarek derxist bi navê Kurdistan Olêland. Min govareke dî derdixist, ew tiştê di rojnameyê Holandî de derdikeftin, min careke dî kom dikirin bela dikir. Min salane li gel dost û hevalê xwe teban ne tenê, me cejnê Newrozê pîroz dikirin. Di van cejna de hunermendê bi nav û bangê Kurd beşdar dibûn, hunermend dibû wekû mehrecana reîsê beledî, muhafiz, wezîr, endamê perleman hemû di van ewa de ewe dibûn, beşdar dibûn. Televîzyonê Holandî gelek cara bi zindî ev bername belav dikirin. Medya Holandî îhtîmameke zor zor didan van çalakiyên me. Baş e. Di pertûka xwe de te behsa Benazîr Bhutto kiriye. Te kengî ew dît û ew ê ji te re got ku ez Kurd im? Belê, li 29 heyva 6 2007 em çûne Cinêv, Swîsra wê wextê mu'temerê Sosyal International hebû, Sosyal Demokrat. Cenabê Serok jî tê de beşdar bû, Benazîr Bhutto jî tê de beşdar bû. Firsetek bû min çêbû min dît. Ji min re bû muqabeleyeke kurt li gel kir, min gotî malûmatên me heye ke eslekî tê kurdî heye, ecebin ev malûmate rast e yan ku jî xelat e. Gotî na wele malûmateke rast e û ez fexr û şanazî pê dikim ku dayika min kurd e û eslê xwe kurda Kermanşahê ye. Ez bi xwe jî gelek muhtem im bi qeziya kurdî û ez daîmen mutabea qeziya kurdî dikim min di rêya televîzyona re diya de û gotî ez daîmen rojnama dikirim û ez ewil li xebera dinerim ka çi xeber elaqeta wî bi kurda heye. Eger xebereke îcabî bît gelek keyfa min jê re têt. Eger xebereke selbî bît ez pê xemgîn dibim. Di nava pertûkê de jî te îmaje pê kiriye. Belê. Ev hemû axaftinê tê li gel Benazir Bhutto. Belê. Baş e. Paşî yanî piştra Kak Mesûd dîtbû. Li ser hevdîtina wê ya li gel Kak Mesûd çi li ser vê yekê? Navê ce berî wê ew ê daxwaz li min kir. Gotî ez zor muhtem im qeziya kurdî û ez cerîda û rojnama û îla axirî. Paşê gotî ez gelek hes min hes li Barzaniyê nemir dikir Mela Mistefa Barzanî. Û ne bes min, me wekû aîle yanî me rêz û hurmeteke geleke taybet bo hebû ku xizmeta welatê xwe dike û gelê xwe diket. Em pê gelek serfiraz bûn û her wiha jî min gelek hes li Mesûd Barzanî jî kirdiye û min dixwest ez ji nêzîk ve nas bikim û bibînim. Tu şê bû min lîqaekê li gel tertîb bikît. Min jî gotî erê wele va li vê rê ye. Min jî li cenabê wî pirsî, gotî me mane nîne. Tu fi'len li gel yek teqrîben nîv saetekê sê çarêkeka rûniştin û. Çi behsa wê hevdîtinê hate kirin ya li gel? Belê belê di wê wextê di ragehandina Kurdistan TV de û ragehandinê dî de hatin hate belavkirin û we'z jî da. Min pê re got, min gotî baş e boçî tu behsa eslê xwe yê kurdî di medya pakistanî de yan medya cîhanî de nake. Gotî tu zanî di mewqeyê min ez mewqeyekî mesuliyetê de me û. Ew ê kêşê mezin bo min derxînet. Bes di dilê xwe de, canê xwe de, di ruhê xwe de ez kurd yanî kurd im û min li bere jî ez min gotî tu nayê Kurdistanê gotî wellahî min li bere bi zûtirîn kat ez werim. Ez gelek jî serfiraz im ku parçeyekî Kurdistanê niha hatiye azadkirin û û ez hîvîdar im û umêdewar im ku parçeyên dî jî werine azadkirin. Baş e. Di kitaba xwe de te gelek behsa Samî Abdurehman jî kiriye. Ji bo te Samî Abdurehman çi bû? Bi Xwedê bo min Samî Abdurehman mamosta bû, bira bû, dost bû, her tiştek bû. Yanî heqîqet ez gelek muteessir bûm bi wê hadîsa ku ne muteweqi û Samî Abdurehman tê de çû. Çimku teqrîben ji navenda sala 1974 û heta roja şehîdbûna wî Ez daîmen li gel Samî bûm. Yanî ez bawer dikim ew hinde ez tişta li ser kak Samî dinasim, ez bawer dikim aîleya wî nanasît. Li ber wê hindê yanî şehîdbûna wî tesîreke manewî û nefsî ye gelek gelek li min kirdiye û heta îste jî. Baş e te tu dixwazî di vê kitaba xwe de yanî te xwastiye di vê kitaba xwe de çi bibêjî, çi bigihînî? Ez bi xwe li qenaetekê me heçkî rabirdûyê xwe yanî dîroka xwe nizanibe nikare pêşveroja xwe avadan biket. Min ev kîtabe û xîbra xwe û tecruba xwe hemû xistiye kîtabekî de min ji bo cîlê niha pêşkêş dikim ez umêdewar im bikaribin îstîfadeyê lê bikin bo xizmeta. Belê, nivîskarê Kurd Xelîl Şingalî spas bo te tu mêvanê me bûyî. Zor spasî te jî dikim.